Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ku em serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Her çarşem ev bername wê saet 6:30 êvarî de bi şêweyekî zindî bê weşandin. Mêvanê me yê îro wê ji Almanyayê bi me re be ew jî kurê bajarê Dêrikê ye Doktor Perwer Silêman e. Ji bo em ji nêz ve nasname Doktor Perwer nas bikin em bi hev re li vê parçeya vîdeoyê guhdar û temaşe bikin, vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Navê min Doktor Perwer Newaf Silêman, ez ji Dêrikê me, 1981 Xwedê da me. Sala 2010 ez piştî min zimanê Elmanî li Sûriyê xelas kirî, ez hatim Elmanya û ji 2010 ve ez li Elmanya me û ez karê xwe yê dixtoriyê berdewam dikim. Min li Şamê xisayî emrad batînê bûm û li vê dirkê jî di mecala qelbiyê û înaya muşededê de ez îşê xwe yê dixtoriyê berdewam dikim. Wekî dî li mecala şixul de ez ke Facharzt bîdayetê dişixulîm destpêkê de û ez niha Oberarzt im. Karê min ê dî ez bermecê dişixulim ser gelek lugatê bermecê, SQL Server û mecala drama sînemayê de jî ez ke hîwayet tê de dişixulim û muzîk di xwîna min de ji piçûkayî ve. Dema te xweş be Doktor Perwer tu bi xêr hatiye bernameya me. Serçava te sax be dema we jî xweş be. Spas. Em di destpêkê de bi kurtasî dixwazin hûn hinekî li ser jiyana xwe li welat biaxivin, xwendin, bîranîn û kar û xebat. Ez sala 1981 Xwedê da me û min xwendina xwe li Dêrikê kir li îbtîdaî û edadî û sanewî. Belê. Sala 98 min bekalorya qedimand 201 min hingî anî firuê tibî ji min re derneketin. Hendesa derketin firuê hendesî rabû min vegerand sala 99 û 99 ez hingî yê yek yanî yê ewel bûm ser Dêrikê 220 me anî û ez tib ji min re derket. Û sala 2000 min li Helebê xwend tib beşerî. Belê. Xwendina min a tib beşerî li Helebê şeş sala dom kir ji 2000 heta 2005 û ez ji Helebê xelas bûm min dûvre îxtîsasê xwe berdewam kir li Şamê. Belê gelekî baş e. Em hinekî li ser pijîşkiya we li Şamê biaxivin. Erkê we çi bûn? Muhima we, wezîfa we çawa bû li Şamê? Piştî min piştî min tib li Helebê xelas kirî ez hatim Şamê fer'ê min dixwest nexweşiyê hinavî bûn û emrad daxiliyê min li Şamê kir pênc sala. Em di hemû hemû mecalata de bûn nexweşê singê yê dil yê hinava yê hestiya şeş sala min li hemû eqsama geriyan înayê muşededê bû û ez di misteşfa bi nefîs de li Şamê dişixulîm ke reîsa tiba muqîmîn û di wir re reîsa înayê muşededê jî. Û me dixwend jî û em dielimîn jî û me xizmeta miletê xwe jî dikir. Belê gelekî baş e Doktor Perwer. Em behsa mijûla te bi xwendina bermeca alavên pijîşkî bikin. Sedemê wê jî çi bûn? Bermecê bi rastî ji sefa dehê ve belişî komputer ket di minhacê me yê medresa de hingî yanî belkî di komputer tenê li Dêrikê hebûn û yek li medresê hebû. Berê Windows sisê faslê yek bû, MS DOS bû ew şaşa reş. Em ser elimîn Cubase bû loxet bermecê. Ez li ser elimîm hinde hinde heta ez ketim di camia de. Camia de me komputerek ji xwe re kirî û min di bermecê de xurt kir ser luxatê bermecê ez şixulîm. Visual Basic û ser SQL Server ez şixulîm. Qewaidê beyanata. Xayeta ew bidayetê min hej min hej min hej komputer dikir û ey tişt komputer ve girêdayî bê bes vê tarî vêca min ez fikirîm ez çawa vî ilmê ha bixim di bin xizmet xwe de ez karibim waridekî madî jê ji min re werê ez pêş bêxim. Rabû min wek şerîkek bermecî vekir. Me beramij difirotin mixabirê tehalîlê tibbî, mixabirê eşea û mixabirê dixtorê eyadata û yê teşrîh meredî me ji wan bermijandin û difirotin. Belê, kompaniyek bermecê te vekir di wê demê de? Bidabit me kompaniya bermecê vekir û hinek keçikên hevalê min me re hebûn, talbatê kuliya tib beşerî bûn. Ewa teswîq dikir ji bernamej re diçûn cem mexabira û ez jî digeram. Wî demî kompîtera me destê me de bû, mexber mexber me li deriya dida û me bernamecê xwe erd dikir. Bernamec xizmeta mexabirê tehalîlê tibiyê dikir, nexweş dwarê nexweşa tebandin, tehalîlê wan tebandin, hesabatê mexberê dikirin. Bi nisbê ji min re hingî yanî waridekî gelekî baş bû ke talibek di camea Helebê de û pere divên û lazim e û xwendin û û birayê min jî bi min re bûn. Yanî waridekî hingî gelekî baş bû. Belê, gelekî baş e Doktor Perwer lê dixwazim bizanibin di wê demê de tu ê yekemîn bû di vî bermecê de? Bernamecê ku li Helebê heyîn, li şal Sûrî heyîn hingî du bernamec tenê hebûn. Şerîkek li Helebê bû û yek li Şamê bû û zêdetirî wê nebûn û beramic hingî yanî 18 hezarê Sûrî bûn, 20 hezar bûn, 25 hezar bûn yanî em behsa 400 dolarî dikin, 400 500 dolarî dikin 2004 pêncê de 2003 de. Tilabê bermecê zehf bûn bes hevalê me bes kesî îhtîmam nedida wa tişta belkî ji ber çiko melumatê wa yê tibê nebûn. Fe wexta ku me beramê çêkirî em ketin di sûkê de û yanî gelek mexabir heta niha jî li ser mistewa Sûrî bernamecê me li cem wa ye û dişoxilin ser. Belê. Sedemên koçberiya we çi bû we berê xwe da Almanyayê? Sebebê hatina min a Almanya piştî ku min ixtisasê xwe li Şamê xelas kir, ez fikirîm ez şehada xwe pêş bêxim, şehadek bilindtir bistînim. Wek ey însan her însanekî çi xwendin kiribê xewna wî ew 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 xwe hêviyê wî ne ino xwe bêhtir pêş bêxê. 2008 de 2009 de min xwe xist ser rêya Almanya de. Pêşiya hingî min min hacê îmtîhanatê Amerîkî hazir kirin. Ez derkevime Amerîka bes vîza zehmet bû. Îmtîhanatê Kenedî min hazir kirin ew jî zehmet bûn. Ez ser xeta New Zelanda şoxilîm ser kaxeta û ewraqa zehmetî hebû. Fe Almanya hingî ji min re di wî wextî de ya herî xweştir bû bes muşkila ziman hebû. Fe min ew nexist muşkile min li Şamê 2008 de zimanê Almanî li Şamê ez min dest pê kir. Meheda got tê li Şamê û di dora salekî salek û hinekî de min ziman xelas kir û ez hatim Almanya. Hatina min ez xwe xelas bikim pênc sala şehada ixtîsas li vir jî xelas bikim û vegerim welatê xwe li vêca mixabin dinya xirab bû. Belê, hûn li welat pisporê nexweşiyên hinavî, daxiliyê batiniyê bûn. We li Almanya yê çi li xwendin û pisporiya xwe zêde kir? We tiştek lê zêde kir li xwendina xwe? Piştî ez hatim Almanya bi dora piştî çar meha me wek têstekî çêkir wek tedîl şehadê li vê dirê me çêkir. Piştî min ez 2010ê hatim Almanya. Yanî pêşiya pêşiya ku herba Sûrî çêbibe min şehada xwe ediland û dûvre min şehada daxiliyê dîsa li vir kir ji ber ne hemû tişta me li Sûrî kirî îtîraf pê kirin ke îxtîsas. Belê. Me li vir tişta mayî kemiland, me îxtîsasê daxiliyê li vê dirê kir û di mecala hadmiyê de şixulîn, eynayê mişedetê û emradê dil. Xeyrî mecala îxtîsas bi xwe gerek tiştin hene di xestexana de me re naelmê. Ji ber wê lê divê em dewratê zêde bikin di mecala îko a dil de yan jê îko a zik de yan jê ser ğuddê dereqiyê, ser tenzîra, ser qestera qelbiyê ev hemû em wek dewratê îdafî dikin û û yanî ditewilin hinek jê heta 10 roja ditewilin hinek jê şeş meha ditewilin heta em wê şehadê distînin û dîsa karê xwe berdewam dikin. Tib tib tewar li vê dirkê min xilas kir ke tebîb tewar seyarê sehafê şara û gerê nexweşa. Ev hemû elhemdulillah me pêş xist. Gelekî baş serkeftin ji bo te Doktor Perwer. Karê we yê rojane wek pijîşk li Almanya çi cewaz îxtîlaf di nav karê we li welat de hebû? Ji ber ku hûn li welat û li Almanya pisporiya nexwe nexweşxaneyên nexweşên hinavî daxilê batiniyê we kiriye. Çi cewaz û îxtîlaf di navbera her du ka de heye? Îxtîlaf di ser du tişta heye. Alî tiştek jê ji aliyê nexweşa ve û tiştek jê ji aliyê dixtora ve. Ji aliyê nexweşa ve Belê. Nexweşê nexweşê me yê welat yanî ez dikarim ji te re bêjim wexta ku em di xestexaneyê de dişixulîn serê 80% emrê wa kêmî 50 salî bû. Kêm ser 50 salî re te di xestexaneyê de dîtin yanî serê sedî belkî 20 ba 15 20 ba yêdî hemû xort bûn ciwan bûn. Li vê dirê yê herî xort yanî wexta em bêjin nexweşek xort e mana 65 sal e. Ji 65 û 70 û 80 û heta bi sedî bi zêdeyî sedî jî nexweşê me li vê dirê ne. Li Almanya. Nexweş li Almanya e. Belê. Nexweşiyê wa gelek in. Yanî çi nexweşê tê cem me ji kêmayî ve 10 nexweşî pê re ne ji ber emrê wî 80 sal e û û ji kêmayî ve 15 20 dermana distînê. Ev tişt li cem me nebû. Li vê dirê meşakilê nefsî gelek in, nexweşê îktîabê gelek in. Yanî belkî serê 80% not ji nexweşa dermanê îktîabê distînin, dermanê qeleq distînin, nexweşî nefsî hene bi ware dermana distînin. Ji ber ku bi tenê dieyîşin, zarok an heye an nîne, an yek û pîreka xwe yan yek tenê ye. Ji aliyê dixtoriyê ve ferq heye gelekî bi rastî. Ferq ji aliyê tenzîma şixul ve. Yanî wek xetek heye em li ser dimeşin. Ew xet ji qibelê munezema yanî heseb cemîya em tabi'ê wê yanî cemîyet Emrad el-Qelb el-Ewropiye yan Cemîyet Emrad Hadmiye Elmaniye heseb ev cemîyat xeta dinezilînin em jê re dibêjin Leitlinie yan Guideline em li wê xetê dimeşin. Li Sûriye xetek wadih carna tune ye. Yanî mîsalek piçûk wexta ku niha ez herim xestexanekî li welat. Ez nabêjim Qamişlo, ez behsa Sûriyê hemûyî dikim. Belê. Ez herim xestexanekê ez bêjim ez gêj dibim ji duh ve yan ev sê roj ez piçikî wilo gêj im. Wê dixta me bigirin, wê nabdê min bigirin, belkî textî tê çêkin çê nekin û tehalîl mumkin e çêkin çê nekin. Wê bêjine min ku hemû tişt tebîî be, wê bêjine min xwe biparêze, belkî dexta te nimiz bûwe, piçek ava xwe vexwe. Yanî gelekî icraatê zêde belkî new nekirin. Bes wexta ku em vê ev nexweş wexta ku bê cem Almanya bêjê me ev sê roje ez gêj dibim. Em dexta wî 24 saeta digirin, textîta dilê wî 24 saeta digirin, tehalîlê am çêdikin, sûretê singa wî digirin. Ev tiştê esasî ne. Dûre em îko ji dil re çêdikin em dinihêrin semamatê wî girtî ne yan negirtî ne. Tedeyuq heye li cem wî yan nîne. Em Pê ku wan zanibin êşa wî çi ye? Bidabt. Divê em veqe tişta çê bikin heta ku em zanibin ev nexweşiya wî çi ye. Fe piçek îxtîlaf di va tişta de heye. Wekî dî dixtorî li cem me xurt e li welat lê piçek tenzîm jê re dibe û xetek rast hebe û her nexweşekî çi gerek e jê re were çêkirin. Belê. Te behsa îxtîlaf di navbera temenê mirova kir, li Sûrî biçûk in, li Almanyayê mezin in. Te behsa nav îxtîlafa nav dektoriyê jî kir. Lê nav êşan, êşên mirovan çawa ye? Êşê mirova bi Xwedê yanî nexweşî wek hevdû ne. Tiştin hene muxtelif in. Yanî nexweşîn hene li cem li welat bêhtir in ji vê dirê hinek hene ji vê dirkê bêhtir in ji welat. Belkî wek carna jê wexta ku mirov nexweşiyê negerê mere nabînî. Fe wexta ku tişta ku li vir li welat tê çêkirin yanî çêkê derbasî tiştekî bibê wê tiştekî bibînî yanî nexweşî her nexweşî ne yanî mirov li çi dewletê bê yek e bes nexweşiyê vir ji yê wir bêhtir in. Belê. Nexweşiyê li Elmanya ji yê welat bêhtir in. Yanî ededê wa kesê ku tên yanî cem me heta yek celta dil lê bide li vê dirkê li deha didê ji ber ku ew jê dibêjin lifestyle yanî heyata wa muxteliftir e jiya me kesê ku ededê kesê ku cixara dibixwe hereka wa bes seyare ye şixulê bi destê xwe zêde nakin yanî ev hemû tişt dora xwe dileyzin. Belê. Li Almanya hûn li gelek nexweşxaneyan kar dikin û navê we bûye mezinê pîjîşkan Kebîr el Atobba. Em behsa vê babetê jî bikin, vê mewdûî. Ez li gelek xestexana îş dikim heseb ka xestexane çi jê re divê. Yanî carna jê wê bêjin me sê meha tixtorek divê ji ji eyneyê muşededê re. Belê. Ez ê wasî heyva li wir dewam bikim yan jî bêjin me pênc meha yek divê di qismê hedmiyê de, di qismê tenzîrê de, tenzîra kolona, tenzîra elwî yan jî di sedriyê de tenzîra qesebat heseb ka çi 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 ji wê misteşfê re lazim e wê ilmê me pê bêxin û ka çi tarîxê de ye fe ez ê herim wê dirê û wê fetra ku hewceya wa di wê fetrê de ji min re ez ê hingî li cem wa bişuxulim ke Oberarzt ew bîma yanî gor mu bi tercimînê kebîr atobatê ji ber gelek dixtorê nuh di bin destê me de ne yê ku nû xericîn yê ku nû cama hatîn Elman in û hinek jê ji birayê me Ereb in hinek jê Kurd in em wa dielimînin çawa çawa vî şixulî berdewam bikin çawa tenzîrê çêkin çawa îko çêkin û wilo. Belê. Em ê bên li ser rewşa pîjîşkên Kurdên Rojavayê Kurdistanê hinekî biaxivin. Karê wan, navên navdar, hejmara wan têkiliyên we bi hev re. Bi Xwedê em gelek in li vê dirê yanî me gelek hene me li Sûriyê hevdû nas dikir, li welat me hevdû nas dikir. Em wek min gotiye ez min li Helebê xwendiye fe hevalê me li wir gelek jê li vê dirê ne û em mutewasıl in bi hevdû re yan jê li ser Facebookê yan jê li telîfonê me li cem hevdû hene. Li vê dirê wek grûpekî heye li ser Facebookê Dixtorê Kurd li Elmanya. Fe em carna jê hewcê yek hebe, carna jê cihekî vale li xestexanekî hebe em dinivîsin û va cihekî vale heye. Sê cara çêbûye xortê hevalê min ji min re dinivîsin bê te gotiye va cihekî vale heye tên cem min û em bi îdareyê re diştexilin ji bo em wez'ê we safî bikin û bişoxilin. Fe gelek jê yanî îxtîsasê xwe li Sûriyê xilas kirine. Li vê dirê yanî ji malên gelek dixtorê me yê Kurd hene welat û jê hatîne û jîr in jî û şoxilê xwe meşandin jî. Belê hinek navê navdar henin tu behsa wa bike? Xwedê yanî gelek in ez naxwazim dilê ti kesî bihêlim bes gelek in yanî kesê ku li vê dirê hemû jî di wez'ê min de ne fe Doktor Ziyad heye, Doktor Silêman heye, Doktor Samî heye ev hemû jî hevalê me yê Helebê bûn li vê dirkê şoxlê xwe berdewam dikin Doktor Şivan Silêman Kurmamê min e û li vê dirkê li wîlayeta Miyonîx dişuxilê. Yanî nav hene û. Her yekî jî mewqeyê wî heye, mensûbî wî heye û şixulê xwe berdewam dike. Belê, we gote behs dikin û hejmara we gelek e. Hûn nara min got komeleyekî yan sandîkeyekî ji pîjîşkên Kurd re li Almanyayê dimînin re çêbikin, em bijin wek cimîkê neqabet atobba ji Kurdan re çêkin li Almanyayê ji pîjîşkên Kurd re. Xwedê ev ev wê tiştek baş bê wexta ku çê bibê tiştek wê gelekî baş bê tiştek wilo ev çikê tenzîm jê re divê kesê ku vê tiştê binezmînê divê bi rastî ne dixtor bê. Ji ber ku yanî ku kesekî xaricê îtarê tibî yanî kesekî ne dixtor çi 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 şehade pê re bê wexta ku tiştek wilo bi nezmînê em gelekî kêfxweş in û mirêkar in jî û çi yanî çi pêşketin hebê jê em ê karibin yan jê Musaedekî yan jî ey tiştî carna jê teawun neqeba me û dixtorê hevalê me yê di welat de carna jê ser nexweşîkî reyek zêde meselen ev tişta hemû em kar in rastî. Cem me li Elmanya kesê ku mudîrê musteşfeyata li Elmanya hemû ne dixtor in. Îşê waş dixtoriyê jî nîne yanî û ferhekî dî kulîyen xwendine fe tişteke wilo jî wexta ku cem me neqabek kurdî çêbibe yan jî komelek kurdî çêbe yufedel kesê ku vê tiştê tenzîm dike kesekî ne di mecalê tibî de be valeyiya wextê wî hebe karibe va tişta binesiqîne ji ber ku mînê vê viya dixtora ve tenzîm rastî wê kêmayî bike ji ber hemû jî 10 saet û 12 saet rojê girêdayî ne. Belê. Doktor Perwer em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû de ji bernameya Pêvajoya Koçberekî, mêvanê xeleka me Doktor Perwer Silêman ji Almanyayê me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye Doktor Perwer. Sax be ser çavê min. Spas. Wek me şopandiye ku hin hiwayetên we dûrî pîjîşkê hene, sînema, muzîk, wênekêş. Rast e. Rastî carna jê em piçikî ji dixtoriyê û nexweşa baz didin wextê ku valeyî me re hebê muzîk bi rastî ji biçûkanî ve wek bê xwîna min de ye ez li keyboardê didim li orgê didim û bes ez piyano li ser lê didim. Ez wextê valeyiyê de ez ji xwe re elhana çêdikim yan jî ser kompûterê tescîlê dikim strana dinivîsim. Belê. Bêhtir ez bêhtir hij mosîqa teswîrî dikim wexta ku ez xelekekî çêbikim yan jî meşhedekî çêbikim ez hijê dikim ez bi xwe mosîqa wê ya di ber wê meşhedê re derkeve ez dixwazim min hazir kiribê. Fe warê sînema bi rastî ew jî wek xewnekî bû ji min re ji berê ve ji berê ez dixtoriyê bixwînim jî min dixwest ez bikevime di mecala xeber sînemayê de bes çênedibû li Sûriye tib ji min re derkeve mirov ferhekî wilo bixwînî û xaseten li Sûriye nebû jî heçiya derket baş derve divê wardî wî yê madî heba hingî ew imkaniyatê zêde nebûn. Li vê dirkê piştî ku çiyê valeyî me re çêbûyî min karê sînema dest pê kir. Ji dewrata bê, ji ji melûmata bê, ji hemû tiştî ji kesê ku vî şoxlî dikin min standin. Belê. Hedefa min ew ez karibim filmekî yan jî muselselatê kurdî întaj bikim ke muntij weke muxric. Tiştê ku waqi'ê me bidine xuyakirin. Yanî em her wextî ke Kurd em li seyra eflamê. Tirkî dikin, Erebî dikin, Îngilîzî dikin, hemû zimana Hindî dikin. Gerek ebtalê me ji mintiqa me hebê, xortê me jî ciwanên, keçikê me jî ciwanên zanine. Wek dibê yanî îmkaniyatê wa jî hene. Bes çekî tenzîm jê re divê yek karibê wa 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 wê yanî wa îmkaniyatê wa istismar bikê di xeleknê Kurdî de. Belê. Doktor Perwer projeyên we di warê sînemayê de hene? Min di film çêkirin yek jê Înana bû sala 2008 min qediman sê mehrecana. Li ser çi bû? Çîroka wê li ser çi bû? Xwedê Înana filmek bû ser ser Înan xwe bû eştar bû ser tişta ji berî 6000 sal çêbû min tê de da xuyakirin ino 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 ev ev kesa ku wextekî îlah bû di dîrokê de wek dibêjê ewel însan bû stran jî gotin hingî înana û çi di neqeba wê û harût û marût çêbû û melakiyek û nezilîn ji ezmana yanî biçek qiset fantazî bû. Fehmi bi rengekî da xuyakirin xîlalê meselen ribek saetê de tişta yanî hema her rêşê wê ji mozîkê hebû bes min piçikî kevin ve girê da. Belê gelekî baş e. Doktor Perwer Silêman çi xelat û bawername wergirtine, çi di warê pijîşkî de û çi di warê sînema û mozîkê de? Xwedê di warê di warê pijîşkî de em yanî şolê xwe niha berdewam dikin û ku ev ev ezma heya korona înşallah xilas bibê ez korsin hene û dewratin hene ez ê Brîtanya bikim di meşafiyê Brîtanî bikim ser şeş meha belkî û di warê sînema de îsal gereke me filmek li Beyrûtê sewirandiba. Nivîskarê film Doktor Memduh Hemade katibê Adaya û Xirbê û Taum û gelek muselselatê Sûrî Dib û Şenatî nivîskarekî xurt e. Ew wî ji me re filmek nivîst navê wê Reqsat Moldafî ye. Gerek me li Beyrûtê sewirandiba. Ê muxric xortekî Kurd e. Û mumesîlatên Sûrî jî muqerer bûn tê de temsîlê bikin bes niha piçikî çûn û hatin zehmet bû ev me niha mewdû hemû eciland heta piştî vê ezmê. Doktor Perwer te behsa projeyên xwe demên pêş de kir lê êm pirsa min ser bawernameyên te, ser şehadên te. Te çend şehade wergirtine? Şehadatê ku min standîn vê dirkê bi rastî Deh 11 şehade ne di mecalatê mecalatê piçikî wilo deqîq in yanî şehada îko meselen îko qelb şehadek bi halê xwe dûr e meselen spîkil train heye ev şehadek muxtelif e daxilê wê de ye daxilê îko qelb de ye îko qelb ewre li merî min stand îko betin stand xwedê dereqiyê min stand ew'iyê min stand betariyatê dilin yanî gelek mecalatnê tibî behtin fe min şehadatê master class tê de standin di şehade ji wan min ji Camia Vienna standin qismê Emrad Qelb li Nemsa dora şeş meha dewam kirin û em wî tişt wî ilmê ku me standî em şolê xwe jî dikin. Gelekî baş e. Di bala we de heye vegera welat û projeyên vegerê çi ne? Xwedê em hero vegera welat difikirin rastî ji te re bêjim ez par jî ez hatime ez hatime Dêrikê Me me wek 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 projektekî danî ku em xestexanek mezin li Dêrikê ava bikin. Belê. Em ji hemû aliya ve hazir in bi rastî yanî cih jî heye û ez dibêjim qey yanî kesê yanî îdara zatî jî muteawin e ji aliya hemû xizmetê ku biqedimînê re. Dimînê piçekî tirs li cem me heye ji ber weda ne musteqir e yanî çek itminan ji me re divê heta ku em karibin xetwa ku lê bikin. اطمئنان ne emnî ye eno em ser rihê xwe ditirsin na em diçin û tên ji ber bes ji ber wexta ku em tiştek wilo bikin mewadê istihlakî hene ji vê xestexaneyê re gelek tişt hene divê ev qut nebin. Fe em nikarin xestexanek mezin li Dêrikê ava kin em li ser rehmilan meberekî bin. Vebû vebû hat girtin hat girtin netîcet ey sebeb carna sebeb muqnea û carna ne muqnea. Fe heta ku xet yanî îtîsala îdara zatî komplêt bi hemû derî ve nevebê em nikarin tiştekî vê dirê bikin. Bes hatina welat xewna ey kurd ku hatî vê dirê bi rastî. Belê, şîreta Doktor Perwer ciwanên Kurd re yên berê xwe dane koçberiyê çi ye? Xwedê şîreta min ji war e, yanî ez hindik xorta li vê dirê dibînim an qîza dibînim xwendinê dikin yan jê xwe pêş dixin. Şîreta min ji war e xwendin, bê xwendin însan nikarê nikarê gavekî bavêjê. Biçûk in, emrê we 20 sal in, 22 sal in yanî gereke gereke zimana xwe bielimînin, gerek Hemû tişt li vê dirê heye yanî tu kes ezra wî nîne. Berê yekî bi kilorî xelas nekiriba li Sûrî û perê wî neban diço şixulkî dî dikir û bil muqabil yekî dî jî nefsê wî ku nekarîba bike bavê wî dirê kir Rûsya û tevî baş bû xwendinek dikir. Bes niha li vê dirê tu ji derekî yê Rûsya çêtir e. Fe her kes dikarê her tiştî bike yanî emrê te çiqas bê tu dikarê fir'ê te bixwînî tişta tu bixwînî tu bikî. Xwendin ehem şî ye. Gotinek we hebe em pê xeleka xwe pê bi dawî bikin. Ez spasiya we dikim ser vê xelekê û ez hêvîdar im em Kurd hîn jî pêş diherin û navê me li hemû derî were gotin nivîskarê me zehf bibin, akadîmê me zehf bibin, muhendisînê me, etibayê me zehf bibin. Her yekî xwendinek kirî û tiştek baş kirî serê me hemû ka pê bilind. Belê gelek spas ji bo te Doktor Perwer ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te dixwazim û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Serçavê min, spasiya we dikim. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş me derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim Doktor Perwer Silêman ji Elmanyayê me re bû. Hetanî carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.